Diçûme Diyarbekira şewitî. Me dî heqîkê min sekinî li derê. Kurdên Enqerê û Anatoliya Navîn li paytextê Tirkiyê civateke dengbêjan danane. Civata wan bi dengê dengbêjên Serhedê germ dibe. Xelkê Agirê Patnosê me sala 2017 de hatime vira. Me karê înşaatê dikir. Dengbêjiya min berê de jî hebû. Li vira jî qurbetî jî çêbû. Tedî qurbetî hebe daha xweş dibe. A miletê me ji vira pir e. Çok şükür Serhed hemû li vir e. Bernameya dengbêjan ji aliyê Navenda Komeleya Huseyîn Gazî hatiye amadekirin. Tê de dengbêj, hunermend, Kurdên Enqere û Anatolyayê, parlamenterên HDP'ê û şandeke CHP Enqerê jî amade bûne. Komeleyên me li Huseyîn Gazî ye. Xelkên me Kurd ji heremê Serhatê hatine, Kurdên Anatoliya Navîn hatine, Kurdên Çorimê, Kurdên Qiriqel, Elewiyên Çorimê, Elewiyên Qiriqelê henin. Gelek heval henin li vir. Şeva dengbêjan bûye şevek ji şevan ku dilê Kurdên Enqerê pê xweş bûye û derfetek ji wan re çêbûye ku ew reseneyên xwe careke din bi bîr bînin. Belê çirkê em ji wî dikin, em pey miletê xwe diçin, em zimanê xwe bîra nakin. Anê em herin nava Tirkan jî em ser zimanê xwe bîra nakin, em çi ne aynî ne. Amirê her du çawa agir berda hinawa Amirê her du çawa agir berda hinawa. Miletê me, însanê me hemû top bûne, em gelek kêfxweş dibin. Xelkê me hemû tê arekî, em van îşa vî şeklî gele kêfa me tê şûnê, miletê me jî tê arekî da. Li gorî amarên nefermî li Enqerê derdora 500,000 û li Anatoliya Navîn jî zêdetirî yek milyon Kurd dijîn. Şeva dengbêjan piştî dîvana dengbêja bi govendê dawî hat. Kurdên paytextê Tirkiye Enqerê jî tevî hemû zehmetiyên jiyanê derfet peyda kirin ku şeveke xweş derbas bikin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.